Tevî belavkirin û ragihandina rejîma Sûriyê ji lîsteyekê re tê de zêdetir 8000 navên girtiyên Sûriyê ji Kurd û Ereban ji her 14 parêzgehên Sûriyê hene ku di bin êşkenceyê de di zîndanên rejîma Esed de hatine terorkirin û jiyana xwe ji dest dane. Tevî wê yekê li hîn bi hezaran ji welatiyên Sûriyê bê çarenivîs in û tu agahî li ser wan eger di jiyanê de mane yan hatine terorkirin tune ne. Piştî belgekirina dezgeha Arkê ji 20 navên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku ji destpêka şoreşa Sûriyê hatibûn girtin, bi tenê yek nav ji wan navan hate xuyakirin û eşkerekirin ku di bin êşkenceyê de hatiye terorkirin. Ew jî Cemal Elî Ebû Rênas ku di heftê meha heştan sala 2018an de navê wî gihişte navenda nasnameyan li Şama paytexta Sûriyê. Tevî wê yekê hîn bi sedan ji Kurdan bê çarenivîs in. Li gor zanyariyên bi destê Arkê ketine ku welatiyê Kurd yê bi navê Heval Ebdulselam Akko ku ji dayikbûyê 1982an e ji Nîsana 2012an ve windayê ye û ta niha nehatiye diyarkirin ku çi serê heval de hatiye. Heval Akko ji bajarê Qamişlo ye û nişteciyê taxa Ruknidîn ya Şama paytexta Sûriyê bû. Karê berberiyê dikir. Beriya demekê birayê heval ji aliyê ewlekariya rejîma Sûriyê ve hatibû girtin. Herwiha xwişka wî jî ya bi navê Hêlîn ji aliyê heman rejîmê ve ji ber beşdarbûna wê di xwepêşandanekê de ji bo sê heyvan hatibû girtin. Yek ji kesûkarên heval ji Arkê re ragihand ku dawî zanyarî li ser heval ew bû ku di zîndana Seyidnaya ya Şama paytexta Sûriyê de ye û piştre tu nûçe derbarê wî nehatine der. Ji destpêka şoreşa Sûriyê bi hezaran ji ciwan û welatiyên Kurd bi tometên cuda cuda hatin binçavkirin û beşek ji wan jiyana xwe ji dest dan. Û beşê herî mezin malbata wan bi hêviya bi tenê nûçeyekê derbarê wan de ne ku eger di jiyanê de mane yan hatine terorkirin.